Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Kirin û xwarin bi dewran dewran e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Sultanê dewleta Abbasiyan Xelîfe Harûn Reşîd demekê dixwaze bêhna xwe berde. Ji ber vê derdikeve dervê Bexdayê. Li ser rê leqayî îxtiyarekî tê ku şivê darê xurmê diçîne. Ji ber ku darçandiniya îxtiyarê diheshize bi sultan xerîb tê jê dipirse, Kalo tu çi dikî? Ma piştî vê emrê tu dara diçînî? Ew jî dibê, Erê lawo ez şivê xurma diçînim. Li gorî te ev darên xurma di çend salan ê fêkî bidin? Kal dibêje, Dugehere dar zane pênc sal, 10 sal, heta hinek jê 20 sal jî fêkî didin ya jî nadin. Wî çaxî tu nagihê goti ji fêkiyê vê darê bixwe. Çima tu vê darê diçînî? Tu vê zehmetiyê dibînî? Îxtiyar vê carê wiha bersiva Sultan Harûn Reşîd dide, Kurê min ê berî me dar çandin me jî fêkiyê wan xwar. Niha dor giha me em ê biçînin ê dû me ê fêkiyê wê bixwin. Kêfa Harûn Reşîd ji bersiva îxtiyar tê û kîsikek zêr bi ser ve davê. Bigire kalo tu di cî de axivî got. Kalo wexta ku kîsika zêr li hewa girt dibê hemd ji Xweda re şivê xelkê piştî salan fêkî didin ê me di cî de fêkî didin. Kêfa Harûn Reşîd ji vê gotinê re jî tê kîsikekî di bi ser îxtiyar ve davêje. Îxtiyar dîsa kîsika zêr wexta li hewa digire wiha bersiva Harûn Reşîd dide, Şikir ji te re ya Reb, darên xelkê salê carekî fêkî didin, ê me salê du cara fêkî didin. Xelîfe kêfa wî ji vê gotinê re jî tê, kîsikek zêrê di bi ser îxtiyar ve davêje û ji wezîrê xwe re dibê, Em zêde li vir xeber nedin, yan ev kal pera bi me re nahêle, dibêje û ji wir dûr dikeve. Belê ev meselek xweş jiyam dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz ka em binerin bê ji vê meselokê em karin ji xwe çi ders û şîreta derxin. Belê fîlozof Konfuçyus jî derheqê vê dibêje, Ger tu ji bo salekî difikirî bizir bavê erdê, ger tu ji bo 10 salan difikirî şivekê biçêne, ger tu ji bo 100 salî difikirî mirova bikîne. Belê divê hesabê salekê, 10 sala û 100 sala jî em bikin. Pêre jî divê hesabê me yî kûr û dûr jî hebin. Çi ye hesabê kûr û dûr ku em dibêjin? Hesabê kûr û dûr hesabê axretê ye temaşevanên ezîz. Ji ber vê yekê em çi bikin bikin divê em para hesabê axretê têxine her hesabî de. Em bizir jî bavên erdê. Em dar jî biçînin, em mirova jî bikijînin, divê em pê re di nava wê de, di naveroka wê de em hesabê axiretê jî bikin. Dîsa çawa em fêkiyên daran, darên ku pêşiyên me ne, yanî çawa ku ê berî me em gihaştine û xebat di ber me dane, xîzmet kirine heta em kiyane vê derencê, divê em jî bixebitin û xizmetê bikin ji bo ku nesla dû me dibê bikêjin ew jî bibin fêkiyê me. Belê ji bo gihaştina me gelek tade û zehmetî kişandin ê berî me, gelek ders û talîm bi me re dîtin. Em ji xwe re der dîtine, ew ji bo xwe. Em ji bo xwe kirin derdek mezin û bi me re mijûl bûne. Ev ji me re wezîfe ye ku em jî ji bo ê dû xwe de bi vê derdê rabû rûnên. Ji me re hewce ye ku em jî xemxwarê dema xwe bin, derdkêşê der û dora xwe bin. Ji bo kesên îro bikêjin divê ku em jî xwe bikin perê hûr. Di vê rêyê de divê em gotina Cenabê Pêxember aleyhîsselatu weselam ji xwe re bikin ölçî û mîzan. Hûn tev şivan in û ji ê kesê ku ji we hûn ji wan berpirsyar in û hûn mesûl in. Her tim vê divê em vê hedîsê, vê gotinê di bîra xwe de bînin. Belê temaşevanên ezîz de niha bi xatirê we şeva we yî mayî xweş. Eselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.